اسمي زهية جلود من تل حميس. احنا اليوم جايين من شمال شرق سوريا تضامنا مع الإدارة الذاتية لهل حرب جوي لهالاعتداءات التركية على قيادينا وعلى يعني شعوبنا وعلى أطفالنا وعلى نسائنا. ليش هالاعتداءات، يعني هالاعتداءات التركية مشان ايش؟ اليوم احنا شعب مسالم، شعب يريد العيش. احنا اليوم احنا والإدارة الذاتية احنا واحد، يد واحدة يد واحدة. ليه مشان ايش هو يريد يهتف؟ يعني هو مستهدف اليوم يستهدف الأطفال والقياديين. ليش يستهدف القياديين؟ القياديين شنو ذنبهم؟ لأنهم هدفهم يعني إدارة ذاتية، يعني شعب واحد. Em bejna xwe li ber malbatê şehîda ditewînin û silavê germ ji ber mişagirtê Serok Apo ne, em silavê germ jî jêr dişînin û bera Erdogan baz dane bi va teyarê xwe got ev hevalê me nî sivîl, hevala Zeyneb û hevalê wê got ew qesif dikin û çi hevalê me nî got qesif bike em bi şehîda bi ser dikevin, em bi şehîda pêş dikevin. Her şehîdik me dikeve em bêtir pêş dikevin û em zane dibin û em qewîn dibin, em bi şehîda nakevin. Ber Erdogan baş zanibim ne miletê berê ne, miletê niha ne. Em jin jinê niha ne jinê berê ne. Ew zincîra koletiyê me qetandiye. Bi me jina ma bi em ê vê ala Kurdistanê bi wî Serok Apo bilind bikin û min wîna rêzgar bikin. Ji xwe ewil got ji Apo netirsiya û şagirtî wî netirsiya ew heta 23 sala zindana nedişt. Di zindanê jî jê saw digire. Em jî şagirtî wî ne, em ê piştgiriya wî bikin. Her ku ew teyarê li hevalê me xe, bera here sînga xwe têxe sînga YPK û YPJ û Qesedê bê kî berxi kî beran e. Ev sivîlana çi gunehê wan ku wana sivîl hedef digir û digire. Zarokê pîrekê ducanî, zarokê biçûçê gund û bajara qesif dike, bera her bi Qesedê û YPK û YPJ re şer bike. Ku zanibe gimêr hene di Qendîlê de, di Zapê de, di Garê de. Ku me zorayî biriyê bi rastî serkeftin ji xwe wê a me be û binkeftin a wî yê û hindik ma ji Erdogan re wê herê bûyo gurê har bi me ketiyê bera bi xwe keve ji ber hindik jêr mayê ew hema çarehewîrê dinyayê digere û qesfê dike em ji qesfî natirsin ji ber me ew zincîra koletiyê qetandî berê ji me digot hûn pîrek in niha em bi xêra Serok Apo bi felsefa wê em bûne jin em ê jî wek jin destekê bidin va hevalê xwe nî şervan em ê piştgiriya wana bikin wek dayîk. Bi çewka lîlandinê ma bimê bi ser kevin. Goristana Miqedes ji ber ku hevalê me şehîd ketin teyarê bê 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 nas bê şofêr bê şexs hatin hedef girtin heval Yilmaz hevala me jin hedef girtin ji ber wêna îro em hatin Goristana Miqedes em ê oxir bikin oxirî heval û hogirê wa bikin em dewleta Tirkî Em şermeze dikin. Ji xwe îro em hatinê goristana hêja, ev goristana miqedis ji ber ku hevala Zeyneb hevalê Yalmaz destê dewleta Tirkî faşist şehîd ketine, îro em hatine we oxir bikin. Em dibînin dewleta Tirkî û hevalbendê xwe dîsa her û her demê didin DAIŞ û hevalbendê wî na demê didinê dê ku ji ber wilo ku îro em dibînin teyarê xwe dîsa radikin. Heval pêşengê me yê wek hevala Zeyneb, hevalê me yê Almas wana hedef digirin ji ber ku kar û xebatê wa di nav milet de hebû. Îro ku em dibînin wana dixwazin miletê me roj bi roj îrada me bişkînin bes îrada me naşke ji ber em xwediyê fikr û felsefê ne. Ti carî îrada me naşke her ew ku yekî ji me şehîd dixîne întîqama dewleta Tirk û hevalbendî wî dikeve dilê me de. Wek dayik em destê xwe li pişta zarokê xwe dixin, em sozê xwe em war nih dikin. Ji ber ku hevalê me, hevalê me hevalê Yilmaz û hevalê me Zeynep ji ber ku ew karkî rêxistinî dikirin, karkî civakî dikirin, karkî însanî dikirin. Ji ber ku îro ku wana hedef digirin me hedef digirin. Em van dewletê alemê dikin, em dibêjin ku hûn heqê mirova dixwazin ê wek hevala Zeynep û heval Yilmaz bûn. Kanî hiqûqil însan? Kanî dewleta ku dibêje em heqê insana dixwazin. Ti carî dewleta ku heqê insana xwestibaya dewletê ev ê Ewropî ku îro ku dibêje ji bo bercewendiyê xwe hatine Rojava sekinîn wek Rûsya wek Amerîka ti carî wa teyarê Erdogan nesekinandin. Her û her dibînin her rojane hevalê me qetil dikin û wana bombebaran dikin. Kanî mafê mirova ku destek neda bana dewleta Tirkî tifaqiyê wana tune bana ku îro xurt nedibûn û hevalê me hedef nedigirtin. Em ti carî em dest ji soza hevalê xwe heval Yilmaz, hevala Zeynep em bernadin heta nuqta xwîna talî. Ji ber sozê me em her ku yek ji wan şehîd dikeve em sozê xwe neh dikin. Yeka hûn zanî îro merasîmê Şehîd Yilmaz e. Ji xwe hedefkirina dijmin ji bo Şehîd Zeynep, Şehîd Yilmaz ev ne cara yekemîn e. Ev kiryarê hovane em şermezar û nalet dikin. Bi rastî jî ferqê û cudwayê nexê nav ne sivîla de û ne eskerî de. Ev dijminekî Xwedê Ebda Hertka ye. Lê bila ew dijminê baş zanibê em şehîda gava paş de navêjin û em şehîda jî tune nabin. Ev berxwedaniya gelê me, xwedî derketina gelê me îro li şehîdê xwe namekê dê dijmin. Şehîdek dikeve diha dewsa wî digirin. Şehîdek dikeve diha ala wî bilind dikin. Bi deha îro ev destkeftiyê va şehîda têne parastin. Lê dijmin bila baş zanibê ew çi dikê bere bike, gef û êrîşî wî ne em ditirsin û ne em hesaba jêr dikin û her cî serkeftin ya gelê me bê. Gava ev gelê fedekar tim jî li kolana ye, piştgiriya şervanê xwe dike, piştgiriya xwesîriya xwe dike, her serkeftin ya gelê me bê. Bila gelê me baş zanibê û dijminê me jî zanibê ev xweserî kelemeke çavê wî de wê bimîne kelemek jî. Em ji yek meclisê malbatê şehîda em soz didin şehîdê xwe em şopdarê rêya şehîdê xwe bin. Heke di vê rêya rûmetê de canê me jî herê em ê ne poşman bin. Ji xwe îro em cîkî pîroz de ne, em îro du şehîdê xwe oxir dikin. Heval Yilmaz û hevala Zeynep jî eynî di wextî de li bajarê Hesekê tê oxirkirin. Îro Erdogan hikûmeta AK Partî va êrîşê xwe yê hovana ev nameke ji gelê Kurd re û ji gelê Muntîqê re bi taybetî ji gelê Kurd re ev destkeftiyê ku xwîna va şehîda Hatine avakirin ti carî ji dewleta Tirkî faşist qebûl nake. Ev namek ji me re ye lê em jî bersivekê didin dewleta faşistê Tirk ku zêdeyî 500 salî jî hikim li Rojhilata Navîn û dinyayê kiriye tim jî kes qebûl nekiriye ji xwe pê ve yek ziman, yek al ji xwe pê ve qebûl nekiriye. Ema em jî namekê Ke malbatê şehîda ke gelê Muntîqê bi taybetî gelê Kurd li her çarparçeyê Kurdistanê em jî soz din şehîdê xwe ev proja Erdogan wê li bin kevê. Îro jî ew jî çê kîja wartê heta ku va êrîşê nêkê dikin. Îro dewleta faşîstî Tirk ji çiyayê azad li bin ketiya. Gerîla li pişta wana şikandiya. Ev dijminê hovana ema dixwaze întîqam bike. Ji we destkeftiyê gerîlayê qehreman ku serê çiyayê azad ser xistiye, berevanî di ber gelê Kurd hemikî di her çar parçeyê Kurdistanê de kiriye. Ev jî bersiveke jê re va êrîşê hovana va teyarê bê firok ku bi rojana ser Rojava û Bakurê Sûriyê pêk tîne. Kesê me yê zana, kesê me yê xwediyê te'b û kedê ev jî diriya gelek sîxur û xayînê. Ku va ehdasiyata dina wana ke em jî kemalvatê şehîda em helwesta xwe ji dinyayê hemûkî re em em diyarî dikin û taybetî namek me ji quwetê tehalif re îro ku îro dibê em vê derê ne Rojavayê Kurdistanî Bakurê Sûrî ev nama me ji wa quwê tehalif re ku îro di qewetê sereke di vir de tehalif û Rûsya Ku çavê xwe jî girtine em wa jî şermezar dikin. Ne hiqûqil însan maye, ne mafê mirova maye, însanetî nemaye. Îro di însanê medenî kar û xebatek di vê rêveberiya xweser de dikin ji bona vî gelê hanakê. Yek jê Yilmaz bavê du zarok e, heval Zeynep keçeke kurd kar û xebat Ji bo vî miletê xwe dike. Yanî îro gelê Kurd hemû jî û gelê Muntîqê hemû jî hedefa dewleta faşîstî Tirk e. Nama me jî ji Erdogan re em heta nuqtek xwîn di laşê me de hebê em ê li ber xwe bixin û ev dawa ev dawa goxtê bi çend insana pêk ketiye hereketa azadî heta nuqtek xwîn di laşê me de hebê em ê dor Ser şopa şehîdê xwe û felsefa Rêberê Gelê Kurd û Rêberê Însaniyetê Rêber Apo bin û serkeftin ya gelê Kurd li her çar parçeyê Kurdistanê.